Şê meselen evê tare çêkirî ew ji wek te mirov bî evê qemer sî evê serbon hey nefsî te mirov e tu çê xwe ava Evî serokeke xelatê delal evê teyare çêkirî serokê wî ne diz bû serokê wî heşîş û tiryak netînane di nav miletê xwe de miletê wî nan nebît bixwit serokê wî Meaşet xelkî ne dizîn. Ewê teyare çêkirî, ewî ewê ewê esman keşif kirî. Ewana serokêt wan a qumarxane û qehbexane ne înan vekirin û miletê wî yê birsî bîtin. Ezîzê min, ku serokêt wan a asîmeyê xirekî ser navê xwe û mala xwe ne ava ket û bikete krîstal û û ez û tu birsî di ber re biçîn. Serokê wan a pare li ilm û zanistê mesref kirin. Were berê xwe bide welatekê wekî Îsraîlê. Welatekê wekî Îsraîlê sekê heşt neh milyon e, salê neh milyar dolara bes li ilmî zanistê û îktîşafatê ilmî serif diketin. Dewletê erebî hemiyê du milyar dolara serif nakin. Ma di çi di çi çi fêr bî? Ma vê gavê heke serokê min diz bît û serokê min yê xaîn bît gel min û hikmeta min diz bît, hikmeta min serokê hikmetê xudanê Stêr Gurûb bît, serokê herêmê xudanê Selahedîn Gurûb bît, serokê partî xudanê Kar Gurûb bît, serokê Iraqê ku Kurd e serokê Qeywan Gurûb bît, ma ez ê çawa pêşkeftinê û afirandinê kem? Ma ez ê çawa bi zikekê birsî û û û û bê meaşî û bê feqîr û jarî yanî ez ê çawa xwe pêş êxim? Manê divêtin tu miletek dê wisa pêşkevît, wisa dê aqil bît, wextê hemî xizmetguzariyêt wî hebin, mêşkê wî yê rehet û tena bît, çi mişkîlêt kirê nebin, çi mişkîlêt eyalî nebin, çi mişkîlêt erzaqî nebin, gaza wî hebît, xaza wî hebît, ava wî hebît, derman û dixtorêt wî dirist bin, Şnîka were di afirandinê bikeyn pêk ve. Heger em afirandinê nekeyn şnîka dê ne'leta li xwe keyn, dê ne'leta li wî miletî keyn. Bes çawa tu mamostayekî bînî afirandinê biket spêdê heta êvarî mamosta li dîv rizqê eyalê xwe bigerît. Xwe kî bo me li dîv zanistê bigerît. Ma heke me mamostayê me yê nezan bû û mamostayê me çi zanist wernegirt û mamostayê me bi dîv rizqê eyalê xwe ket da ku eyalê wî ji destan dernekevît. Ma dê çawa ew mamosta ilm û merîfetê wergirit bête medresê de, qutabxanê de kiça min û kurê te, kiça te û kurê min pêk ve zanistekê nîşa bidet, melûmakê tekê bidetê. Evana hemî miletê bêexlaq kirî ezîzê min. Evana vê gavê, vê gavê saet çend e? Vê gavê saet du kêm 21 deqîqe ye li Defmil Berlînê. Vê gavê saet sê kêm 21 deqîqe ye li Kurdistanê. A vê gavê ez şêm reqemê telefonekê bi deme te yê bo min hatîn teb'en. Li çiyayê Zawa jî, çiyayê li pişta Seda Dihokê jî. Kiçê seyarê di xwe de kiç in, kiç ne kur in jî. Kiçê seyarê di xwe de ê û xelkê çît heşîş û tiryakê jê dikirîn. Bin sîbera Mesûdkê te ve. Min sîbera mala Barzana ya xaîn û diz û çetên Tirk û Ereb û Îran a mamo. Evê tenê bê rewişt in, eve bê qîmet in divêt em şev û roj ne'leta li va bikeyn. Em divêtin vana dersekê bideyne va di va helbijartina de em ji ker bêt vana Şaswar Ebdulwahidî bikeyne serokê Kurdistanê. Em divê ji ker bêt vana dengê xwe nedeyne bina mala xaîna Barzanî û Talebanî. Evê te 33 sala neşiyan gazê bidene me, belê şiyan Kurdistanê bikene qehbexane. Evê te 33 sala neşan avê bidene me avê vê gavê paytextê Kurdistanê paytextê mala Barzan neyê Kurdistanê paytextê mala Barzan av nîne belê Kurdistan xir kire qumarxane. Belê xwe bidê evan mûçe û paşkeftê mamosta dizî evana nefta Kurdistanê hemî dizî eva serwet û samanê Kurdistanê hemî dizî û ji bilî vê çendê hestê netewî jî serê me derêxist. Hestê netewî jî li def me nemaye ezîzê min. Bi gavê tu were berê xwe bide berê xwe de berî sîh sala û 40 sala. Saddam Husênî û Mişêl Efleqî ne şiya hestê netewî ji serê genc û kiç û kurêt Kurda bînte der, ne şiya alayê Kurdistanê li ber me bêrêz ket an bêqedr û bêqîmet ket. Binemala Barzanî û Talebanî şiyan hestê netewî di serê me de nehêlin. Alayê Kurdistanê li ber me bêqedr û bêqîmet kin. Tirka axa me dagîr kiriye têne ser malêt me, nav Berwariya, nav Nêrweya, nav Rêkaniya, nav Gulî û Sindiya û em yê serê xwe şort keyn çimkî me hestê netewî nîne ezîzê min. Eve hemî di bin terbiyeta mala Barzan ve. Eve hemî di bin terbiyeta mala Taleban ve. Heta kengî em ştîka van Qurucî û bê rewiştê di mala Barzanî û Talebanî îbadetî bo bikeyn û biçîn dengê xwe bideyne careka dî. Wellahî yê dengê xwe bidete mala Barzan şeref û namîsê twî nînin. Wellahî yê dengê xwe bidete kandîdekê partî, yê dengê xwe bidete kurre caşekê Sadamî şeref û exlaq û namîsê twî nînin. Ew helalê deyk û babekî şerîf nîne. Ew biheştê ji dîr ve jî nabînitin. Wellahî yê dengê xwe bide te va zalima, van bêşerefa, mêşkekê xalî, mêşkekê bêaqilane exlaqê wî nîne, şerefa wî nîne, namîsa wî nîne. Bila ez vê axiftinê jî bê me rexnegirtin, bila xelk hemî bêjit kî vî ho gote ew ho negote ew kî çi dibêjit jî bo min ne kêşe ye. Ez dê ser gotina xwe bim û dê gotina xwe ya rast kem û bêjim kî çi diket û kî çi dibêjît jî ebed ne xem e. Ebed ne xem e ez hindî dîfaê ji miletê xwe bikem êk min bi xayîn bizanit. Ne xem e ez wextê bêjim dengê xwe nedene bine mala çetê Barzanî bo min guneh bît an bo min bêrêzî bîtin. Ev ê tev xwe bêrêz in. Binemala Barzan bi xwe binemaleka bêrêz in, bêqedr in, bêqîmet in. Çunkî ne kurd in û çunkî ne bisurman in. Madem eve ne kurd in, eve ne bisurman in. Berê xwe dê belge jî bêj vete. Eve ne kurd in, çunkî evê tenê di lêva bi kurda ve nîne. Eve ne kurd in, çunkî mala Barzan jinkê di xwe nadete kurda. Eve ne bisurman in, çunkî êk ji wan rojiyekê nagirît nivêjekê naket. Were evan evan 33 salê di borî de 66 eydê di borîn. Van 66 eyd û cejnê yê di ser me de borîn. Kîş hewer rojekê, carekê Mesûd Barzanî li mizgeftekê dîtiye nivêja nivêja eydê kirî. Dikerem ken êk şewe bo min bêjin ev ê sibêde heta êvarî Mesûd Barzanî dikene dikene merce'ê Kurda û dikene filan û bêvanê Kurda û dikene filan û bêvan û dijminê miletê Kurd e. Yê dijminatiya miletê Kurd ket ne Tirk û Ereb û Faris in. Binemala Barzanî û Talebanî û pkk ne. Ev e her sê dijminêt miletê Kurd in. Kurda xwe dijminek nîne li her çar parçên Kurdistanê. Pkk, Partî, Yekêtî ev e her sê dijminêt miletê Kurd in. Ev ê axiftinê ji min wergirin kî çi diket û kî çi dibêjî te min jî yê azad e û yê serbest e. Wextê tu rêka xwe rast bibînî guhê xwe nedê ku Dijminê te an xelkê te sîbera te xar bibînît. Eve heqîqeteka me ye mamo. Hizbêt şoreşgêr bê rewişt in. Hizbêt şoreşgêr bê exlaq in. Hizbêt şoreşgêr navê Kurdistanê û navê Serok Apo û navê felsefa Apoy û navê Serok Barzanî û rêbaza pîroz û navê Celal Talebanî û rêbaza Mamey yê me dixapînin. Şeref û namîs bo me nehêlan mamo. Parêt me hemî xar in. Nefta me hemî dizî. Neftê dete Tirka dijminê te ye nadete te. Naftê dide te Îranê dijminê te ye nade te te. Vê zivistana hosaya sar gazê nade te, gazê dide te dijminê te nade te te. Vê zivistana hinda sar dê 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 naftê dide te, dê naftê dide te dijminê te 15 dolara ku Tirk in, 15 dolara naftê dide te Tirka, belê dide te te bi 300 hezara. Eyb e em, eyb e, eyb e em navê va jî ser zimanê xwe bînîn. Belê hindî hind yê dijminatiya me dikin, divêt em ne bes navê we bînîn, em demê navê we tînî jî wekî şeytanî ne'leta lê bikin. Evê te, evê te ne'letî ne, eve ne mirov in. Xalêt ezîz, bavêt min, birayêt min, eve dijminêt miletê kurd hebin, mala Barzanî û mala Talebanî û mala Ocalanî ne, xwe êkê dînî ne. Em divêt vê carê ne'leta li hizbêt şorişgêr bikeyn. Em divêt ne'leta li hizbê şorişgêr bikeyn. Hizbê şorişgêr li her çar parçên Kurdistanê werin 50 salê di borî de êk bêt bo min bêjît mifayê hizba şorişgêr li her çar parçên Kurdistanê çi bûye. Pkk bî, partî bî, yekêtî bî tu kî bî. Kerem ke were bila êk bêt bête ber sîngê min bo min bêjîtin. Belê pîçekê aqlê xwe bide nekarî. Navê şehîda û navê filanê vê gavê gelek kesê te yên. Li Herêma Kurdistanê bi taybet me şehîdê bo partî dayîn. Kuro tu eyb nakey? Kuro tu şermê ji bavê xwe nakey? Şehîdê te şehîdê Kurdistanê bît, tu bikeye şehîdê binemaleka diz û gendel, tu bikeye şehîdê partî. Ma ne eyb e? Ma ne şerm e? Ma ne kêmatî ye? Em dê kengî di xwe da çonekê keyn? Em dê kengî aqlekî bi xwe girîn? Ha, min pêşmergatiya bo mala Barzan kirî, min a bo partî û mala Barzan kirî kuro stoyê te û bavê te bişkêt eger te pêşmergatî bo va cehşka kirbîtin. Pêşmergeye bim, pêşmergeyê Kurdistanê me. Ez ne pêşmergeyê çi binemalê caş im. Birayên ezîz, birayên berêz, xwe werin, pîçek mêşkê xwe bidene kar, pîçekê aqil bin, pîçekê zana bin, pêdaçûnekê di xwe de bikin. Lewma jî divêt em vê carê binemala Barzanî û Talebanî siza bideyn. Em divê di vê carê wan siza bideyn. Em divê di vê carê dengê xwe nedeyne wana. Kurre caşê hatîne meydanê. Ê kurre caşa gundê te yê xirab kirî dê bo te çi ket bavê min? Gundê te yê xirab kirî ew ê gundê te xirab kirî evroke kandîdê te ye. Eyb e eyb. Şerm e divêt em pîçekê pêdaçonekê di xwe de bikeyn.